Belê temaşevanê hêja bo şopandina rewşê bi awayekî meydanî ku rewşeke metirsîdar e hûn dibînin, Ramî Ebdulrehman, Rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan li Qahîre digel me ye. Birêz Ramî dema te baş be. Ew dîmen û tabloyê niha li bakurê rojhelata Sûriyê tu binî ku bi temamî li cêr hêrişeke asmanî ya dijwar a artişa Tirkiyê de ye. Gelo wê berdewam be, wê karvedan çi bin, der encam dê çi bin? Êvar baş e em dikarin bêjin dema ku Tirkiye dibêje Tirkiye dibêje terorîst li terorîst hene ku ji Rojavayê Kurdistanê derbas bûne niha jî em çi dibînin bi rastî ev ya jî karekî terorîstî ye dema ku Tirkiye encam dide îro li dijî li dijî kampên koçberan encam daye li dijî wan cihên ku jêrxaneya aborî ye li Rojavayê Kurdistanê. 10 kes ji sivîl û leşker hatine kuştin. Her wiha Tirkiye hejmareke cihên cihên aborî aborî û baregehên serbazî kiriye armanc. Îro em dibêjin îro hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê droneke Tirkiye li Tilbêder ku baregeheke Amerîkî hevpeymaniya navdewletî lê xistiye xwarê yekser hêzên Amerîkî xistine xwarê gelo gelo wê gelo ku operasyoneke bejayî hebe heta niha tu nîşaneyên wê yekê nîne ku operasyoneke bejahî li nava xaka Sûriyê hebe lê bi rastî tirseke gelekî zêde li nava welatiyên sivîl heye ji ber ku Ji ber ku êrîşên Tirkiyê di van her du rojan de gelekî zêde bûye wek hûn dibêjin piştî Belê birêz Ramî êrîşên esmanî jî gelekî bi bandor in tu zanî bi taybetî jî Tirkiye ji aliyê bergiriya esmanî ve gelek welatekî bihêz e bi taybetî dronên Tirkiyê kewata armanckirina weke heta navendên xazê yên enerjiyê li bakurê rojhelata Sûriyê weke te gotî jêrxana evê deverê bi temamî gelo bi dîtina te ev hêrişên dramatîkî yên dijwar Wê berdewam bin an sinûrdarkirî ne? Belê wê berdewam be ji ber ku gefên Tirkiyê wezîrê derveyê Tirkiyê berdewam in. Hakan Fîdan ku berê jî serokê MÎTê bû. Wek hûn dizanin Amerîka Em Tirkiye wê berdewam be di van êrîşên xwe de li Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Heger heger Tirkiye bixwaze cihên serbazî gelekî diyar in ji bo Tirkiyê. Lê Tirkiye niha jêrxaneya jêrxaneya aborî ya xelkê Rojavayê Kurdistanê li wê de dike armanc li Bakurê Rojhilatê Sûriyatê. Ev proje bi rastî projeyeke projeyeke terorîstî ye. Û li ser xaka Rojavayê Kewata ew hêrişa li Amûdê gelo hatiye kirin haya we jî heye? Belê 10 kuştî di navbera sivîl û serbazî de ji Kobanê heta Amûdê karim bêjim bakurê rojavayê Hesekê ku ku bi riya Dirbêsiyê ya kevn tê naskirin 10 kes hatine kuştin serbaz in û sivîl in jî rastê em dikarin wê yekê jî bêjin ku rêxistinên navdewletî yên mirovî karê xwe rawestandine ew jî ji encama encama êrîşên Tirkiyê li ser kampa Waşokanê. Ew serbaz kî ne gelo? Şervanên Hesedê ne, serbazên artişa Sûriyê ne? Hêzên ewlekariyê ne tenê ne tenê Hesedê ne hinek karker hene ew karkerên ku wan wan cihan çaksaziyê li wan cihan dikin ez karim bêjim sivîl jî nav wan de hene hêzên ser Hesedê ve ne yanî gelek. Belê birêz Ramî ev hêrişên asmanî yên Tirkiyê bi vî dijwariyê di heman dem de rewşa li Dêrezorê Hêrişên grûpên cuda cuda bo ser Hesedê kir. Wata rewşa wê deverê tu dibînî wê berev kî ve biçe gelo? Rewş rewş heta ku de ye tişta ku rewşa ku li Dêra Zorê rû da kar bêjim istixbaratên Tirkiye, Îranê û Sûriyê hemû li Dêra Zorê ew rewş tevlihev kirin bi rastî ew dixwazin fitneyeke Kurdî Erebî li wê deverê çêbibe. Îro jî hûn dizanin pê ku çawa Çawa êrişî deverên Bakurê Rojhilatê Sûriyê kirin? Ya herî cihê pêkenînê ew e ku Tirkiye dibêje ku ew kesên ku teqîn çêkirine li Enqere ji nava Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatin. Bi rastî hemû kes zarok jî dizanin ku ev hincetek e, ev hincet ev hincet bi rastî nayê qebûlkirin. Tu zanyariyên tu zanyarî li cem Tirkiyê nîne ku nîne ku ew ê ku teqîna Enqera kirine ji Sûriyê hatine. Belê kewata bersiva hevpeymaniya nêvdewletiya bi serokatiya Amerîka ji bilî xistina xarê a vê dorona ku te dîtî gelo tu dibînî wê helwîstê wê helwîstekî cidî be ku astê tesîdê kêmtir bike? Hevpeymaniya Navdewletî îro ev firokeya bê firokvanaya Tirkiyê xiste xwarê, lê heker cidîbûneke cidîbûnek li cem Hevpeymaniya Navdewletî heba, Tirkiyê cureta wê nebû êrîşî deverên Bakurê Rojhilatê Sûriyê bike. Wek hûn dizanin hikûmeta Tirkiyê hikûmeta Tirkiyê dixwaze destkeftên navxweyî bi dest bixe li ser hesabê xwîna gelê Sûriyê. Hetana heta niha jî Hevpeymaniya Dewletî tu îdaneya îdaneya van êrîşan nekiriye êrîşên li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê wan wan dizanin pê ku dijminê dijminê rejîma Sûriyê û û rejîma Tirkiyê deverên Bakurê Rojhilatê Sûriyê ne. Belê birêz Ramî Ebdurehman, Rêveberê Rwangeha Sûrî bo Mafê Mirovan li Qahîre. Spas.